Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedul emin. Hamd û sena ji Xwedî erd û ezmana ji Rebbê alemê Ezze ve Celle ra. Salat û selamê Xweda li ser dermanê derida Sultanê Gula Fexrî Kaînet Xatemen Nebiyîn Muhammed Mustafa Sallallahu Aleyhî ve Sellem ra. Salat û selama Rebbil Alemîn li ser Hezretî Adem Aleyhî Selam ra, li ser ku çiqasa pêxember hatine ser rûyê dunyê, li ser temamê pêxembera ra, bîlhassa li ser Hezretî Muhammed Mustafa ra, Selama Rebbil Alemîn Ezze ve Celle li ser sehabiyê kîram ra, Selama Xweda Ezze ve Celle li ser we temaşevanên hêja ra, ji xwişk û birayê min e qedrgiran e, ezîz e, li ber dilê Xwedê înşellah şêrîn ra. Misilmanê zêde qedirgiran, Resûlê Ekrem eleyhî selatû weselam ji Xudeybiyê vegeriya hate bajarê Medînê, Pêxember sallallahu eleyhî wesellem li Xudeybiyê bi muşrîka ra anlaşmak îmza kiriye. Yanî di navberê wan û di navberê muşrîka de anlaşmeke 10 sala ku dikê derbas bi wê hatiye îmzakirine. Resûlê Ekrem vegeriya hate bajarê Medînê, tabî li wê derê muşrîkan neyşt Resûlê Ekrem di nava bajarê Mekkê kevê Ke'bê tewaf bike nehêlan neyştin. Gotin Muhammed salê dun tiye werî, tiye werî Ke'bê tewaf bikiye, tiye werî Mekkê tiye umreke xa bikiye. Misilman hinekî bi dilekî êşiyayî, bi dilekî şikestî vegeriyan hatine Medînê, Pêxember aleyhî selam boş nasekinêye. Wê salê Resûlê Ekrem aleyhî selatu weselam ji mezinê dewleta ra elçiya dişînêye. Mektuba dinivîsîye, mektuba dişînêye. Serokê wa dewletana dawete dînê Îslamê dikiye. Ew sala sala mektubayê. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ji Heraklîus ra dişînêye, ji Qayser ra dişînêye, ji Necaşî ra dişînêye. Got çi qasa serokwezîrê dewleta hene se Pêxember aleyhî selam ji wan ra elçiya dişînêye. Elçiyê ku ji wan re têne şandin jî zimanê wan rind zanine. Elçiyê ku zimanê wan zanin ji wan re dişînê ama mektûbê xwe tev erebî yazı dikê. Wene herin mektûbê ewil berê wene bi erebî ji wan re bixwînin ku we xwend şûn ve winê jê re tercûme bikine, pê fehmkirin bidine. Elçî darin, tabî ew çûyîn hatinê elçiya hinekî bi zehmet e, pir tişt di serê wan de tên, pir tişt di serê wan de derbas dibin. Resûlê Ekrem eleyhî selatû weselam özellikle yanî bi taybetî bi rûmet elçiyê ku dikê ji wan re bişînê, divê bira timihiya malî dinê di dilê wan de tune bê. Got çûn ketine qesrê wa serokwezîrana, bira timihiya malê dinê nekin. Bira ew xaliyê wê derê, ew perdê di wê qesrê de, ew meziniyê wê sarayiyê, bira wana cezb nekê. Ew kesê eşqa dinê ji dilê xwe derxistinî, ew kesê ku timihiya malê dinê nakin, wana ji elçiya re dişînê û di nav elçiya de ê heybetli dişînê. Kîjan elçiya wey gir e, zexm e, heybetî ye, gotinê xwe yê xweş in, ku alem dikê xofekê jê bisînê, wana ji wa serokwezîna re re dişînê ye. Hinek serokwezîr red dikin, dibêjin haşa Muhammed derewçînek e, em qebûl nakin. Hinek dibêjin hele em bifikirin, hele em düşünmîş bûn. Hindek yanî hinekî de xweş lê dinêrin, lê dimeyzînin, ji Pêxember aleyhî selam re yek hediya dişînin û ew sala werga derbas dibe. Pêxember sallallahu aleyhî ve sellem min ji we re gotiya di navbera xwe û di navbera muşrîka de rewû anlaşmak îmza kir. Vêca li bajarê Medînê wexta ku ketinê herba Xendekê wedî Yahûdiya îxanet li misilmana kirû. Ew anlaşma bozmîş kirûn li hêlê paşiyê re di derî paşiyê re bi muşrîka re anlaşmak çêkirûn. Ku Pêxember aleyhî selam bi muşrîka re anlaşma kir Ew Yahûdiyana dervayî wê anlaşmê man. Resûlê Ekrem got firset va firsetayê di navbera me û muşrîka de anlaşmak hey, Yahûdî tenê bi serê xwe man, muşrîk nikan yardime Yahûdiya kin, gerek e vê carê em va Yahûdiyana hiskirin bidin. Peki Yahudi el kê derê ne? Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem zaten Yahudîgî tev ji Medînê surgûn kirine. Hinek surgûn kirine derxistine çûne dervayî bajarê Medînê ye. Hinek Yahudî çûne Xeyberê, Hayberê. Li Xeyberê wana qelewka xwe heye. Di wê qelê de Yahûdî hene, Yahûdî di wê qelê de jî rehet nasekinine. Resûlê Ekrem eleyhî selatû weselam ordiyê xwe hazir dike. Hazir biwin em dikê herne seferê ye û adresê nadê tu kesî. Em dikê herne seferê ama em dikê herne filan derê ye. Pêxember eleyhî selatû weselam heya dema dawiyê ji sehabiyê xwe re nawêzê em dikê herne kê derê ye. Mesela ku dikê herne filan derê ye, ku dikê mesela herin Mekkê fetih bikine di salê deha de Resûlê Ekrem qale fethê Mekkê jî nake. Xwe hazir bikin em dikê derkevine seferê ye. Ji kê re dibêje? Ji mezinê sehabiya re dibêje ama ji her kesî re nabêje. Sehabî meraq dikin eceb em dikê ku de herin ama Resûlê Ekrem ji wan re negotiye xwe hazir bikin em dikê derkevin. Sehabî tev de xwe hazir dikin eleyhî selatû weselam pêxemberê me berê xwe dide Xayberê. Di navbera bajarê Medînê û di navbera Xayberê de 180 kîlometre rê heye. 180 kîlometre misilman rê dimeşin, tên li ber devê Xayberê disekinin. Yahûdî çav li misilmana dikin, ditirsin, hêlekî de jî dibêjin ku gelê me yê saxlem e, ma misilman kanin zirarê bidine me. Rast e misilman qederê heyvekê li wê derê dimînin, nikanin zirarê bidine Yahûdiya. Yanî misilman heyvekê, mehekê bi wan re herbê dikin, nikanin wê herbê qazemîş bikine. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem tabî li wê derê ye, eskerê xwe tev birine li dora Xeyberê, bi wan re herbê dikine, nikanin têkevine hundirê Xeyberê, kelake mezin e, bajarekî mezin e. Pêxember aleyhî selatu weselam bi xwe xwe re dibêje ku bane sehabiya dike. Dibêje siwada ez dikê vê sancaxê Îslamê bi şexsekî dim. Ew şexsa ê herê Xayberê fetih bikiye. Fethê Xayberê bi destê wî canmêrî dikê werê fetihkirine. Yanî deriyê Xayberê dikê werine vekirine. Tabî sehabî meraq dikin, ecebe Resûlê Ekrem eleyhî selatû weselam vê sancaxê dikê bi kê diye, kî dikê Xayberê fetih bikiye. Misilman hez dikin ku Pêxember eleyhî selam sancaxê wan dê. Her kesek jî ji xwe re dua dike, înşela divê Pêxember eleyhî selam sancaxê me dê. Hezretî Umer razîbûna Xwedê li ser bê, di wê heya hîro tu cara Min tiştekî wanî ji Xwedê nexwestû. Ama wê royê me û tişta ji Xwedê xwest. Çira Hezretî Umer jê xwestiye? Çimkî Pêxemberê me dibêje ku ew kesê ku ez dikê sancaxê bidimê kê Xayber bi destê wî were fetihkirin, ew şexsa ji Xwedê hez dike, Xwedê ji wî hez dike. Ew şexsa ji Xwedê razî ye, Xwedê jî ji wî şexsî razî ye. Hezretî Umer di wê min wê royê pir dua kirin. Min got înşellah Pêxember eleyhîsselam bane min kê, bê Umer ji te re va sancaxa tu here Xayberê fetih bike. Şev şeveke pir e dirêj e. Ew şeva li sehabiya narê ava ro hil nê. Sehabî wê şevê ra nakevin, dua dikine. Înşellah Pêxember eleyhîsselam bane min kê dibêjine, dua dikine. Di nav sehabiya de canmêrek heye, mêr kurekî mêra heye, navê xwe Hezretî Elî ye, diya xwe digot Heydar-i Kerrar, Hezretî Elî jî di wê herbê de hinekî nixweş ketiye, her di çavê Hezretî Elî hatine girtine, wiqasî êşeke mezin ketiye çavê Hezretî Elî ye, nikanê çavê xwe vekiye. Hezretî Elî jî ev gotina pêxemberê me bihîstiye, ama tu umûdi di dilê Hezretî Elî de tune. Çavê min venawine, ez nexweşiyeke giran ketime, ez li pêş nigê xwe nawinime. Çawa dikê Resûlê Ekrem bane min kê dibêjê, Hezretî Elî di konê xwe de li ser doşega xwe dirêj kiriye, nexweş ketiye. Ê sibe de ro hiltê, sehabî nimêja xwe dikin, Resûlê Ekrem eleyhî selam bi sehabiya ve dinêrê. Sehabî xatim tîne pêş çavê Pêxember eleyhî selam e, înşella mebûnê çav li me kevê bane mekê. Adeta xwe davêne pêş çavê Pêxemberê me yê, ama Resûlê Ekrem wa dinêrê, hanî dinêrê, dibêje kanî pismamê min Elî, kanî Elî kanî. Elî Kanî zavê Pêxember aleyhî selam e. Ya Resûlallah dibêjin. Ya Resûlallah Elî nixweş ketiye. Elî her di çavê xwe nêne vekirine. Em çito bane Elî kin ya Resûlallah? Herin ji min re bane Elî kin bira Elî werê. Got nikanbû bi nigê xwe batase, herin Elî rakin wûnine ba min. Du sehabî darin, dikevine bin çengê Hezretî Elî. Hezretî Elî tabîrê caîz e ser nigê xwe erdê re dixuşine. Eynî nola însanekî ama, însanekî kor, nikanê di rê de bimeşê û Hezretî Elî radikin tînine ba Pêxember eleyhî selam. Ku hate ba Resûlê Ekrem, Pêxember eleyhî selam bi Elî ve dinêrê. Elî dibêje, Te xêr e, ya Resûlallah, çavê min wiqasî zêde dêşine ku ez nikam çavê xwe vekime. Resûlê Ekrem pife çavê Hezretî Elî dike, ji Quranê ayetê şifayê dixwîne, duayê şifayê ji Hezretî Elî re dike, pife çavê Hezretî Elî dike Û li wê derê her di çavê Hezretî Elî têne vekirin. Hezretî Elî paşê dikê bêjê ye. Di kîtaba de derba siwê Hezretî Elî dibêjê ku wê royê çavê min dêşiya, ji êşa çavê xwe nikanbûm raketama razame, Resûlê Ekrem pife çavê min kir, ji çavê min re duayê şifayê xwendin, wellehî heya roya ku ez mirimî êş nekete çavê min, tu cara careke dî çavê min neêşiya. Ku çavê xwe hatine rehetkirin, Elî ava sancaxa Îslamê tu dikî herî Xeyberê fetih bikiye. Sehabî bi Elî va dinêrin, Elî xinya te ye dibêjin, Elî Xwedê ji te razî ye tu ji Xwedê razî, Elî Xwedê ji te hez dikê tu jî ji Xwedê ji hez dikî. Elî Pêxember eleyhî selam mizgîneke wanî da. Elî diwê Elhemdulîllah min va mizgîna bihîst, Rebbil Alemîn Ezze ve Celle fethê Xeyberê bikê nesîbê me giya. Û li wê derê kêfê Hezretî Elî xweş e. Godikî ordiya Hezretî Elî rêkevê, şexsek tê ba Resûlê Ekrem. Ya Resûlallah Resûlê îns û cin, navê min Yesar e, ez xelkê Hebeşîstanê me, ava peza, ê va Yahûdiyanayê, ez şivanê vî pezî me, ez şivanê Yahûdiyê Xayberê me ya Resûlallah, ez hatim şerbeta îmanê vexwim, ez hatim li ba we wim, Ez jî bi we re têkevime herbê dibêje. Resûlê Ekrem tu bi xêr hatî, ser sera serçava hatî, Yesarê şivan, Yesarê Hebeşîstanli, tu ser çava hatî. Ya Resûlallah, ez vî pezî çi bikim? Ez bûme misilman, pez jî ê dijminê me ye, ez çi bikim? Pêxember aleyhîsselam ehlaqekî herbê rawere me dike. Xayber teve hev mektebeke mezin e. Wellehî Xeyber hîro jî unîversîtekê bîtir dersê didê me. Resûlê Ekrem li ser Xeyberê derseke mezin didê me. Yesar dibêje here pezî wan emanete wan ke. Bêje ez bûme bûme misilman a ji we re pezê we avir û şûnva ti îşî min û we bi hev tune. Pezî wan teslîme wan ke paşê li pê Hezretî Elî derkeve herbê. Yesar dibê ya Resûlallah ez ê çito herim pezî dijmin teslîmê kim. Ez bûme misilman Niyeta me em xisarekê bidine dijminê xwe. Na, na dibêjê. Heya ku em bi wan re herbê nekin, malî wan ne wê xenîmet se, malî wan li me heram e. Em nikanin dest bidine ser vî malî. Here malî wan bidê kê. Ku me fetih kir, ku me herb qazemîş kir, ew mala xenîmeta me ye, heqê me ye. Ama niha vê gavê ew mala ne ê me ye, here bide xwediya. Yesar darê pezê wan teslîmê dikî û li pê Hezretî Elî dikevine herbê. Hezretî Elî Heydar Kerrar e, Xwedê jê razî bê. Deriyê Deriyê Xayberê bi destê Hezretî Elî tê vekirin. Misilman dikevine Xayberê. Li wê derê herbeke mezin misilman qazemîş dikin û gelekî misilmana jî biye şehîd e. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yek bi yek li nav şehîda digerê viz diwê ye. Tabî va meselê Hezretî Elîye dirêj e, yek kîtabê zemanê berê ku bav û kalê me li oda rûdiniştin, semedê ku şev lê derbas bê, semedê ku wext derbas bûê, cenknamê Hezretî Elî hebûn. Di wa cenkname de qale mêranî Hezretî Elî dikir, gelekî wa cenknama hîkaye bû. Ez ji we re ê hedîsê sahîh, ji we re bîlgiyê îslam tarîxî ye sahîh dibêjime. Yanî ku em têkevine wa cengnamana, cengnamê Hezretî Elî ye li ser Xeyberê ku em niha bêjin heya sibêdê em şorê bikin jî em nikanin xelas bikin. Welhasil kelam mêraniyeke mezin li wê derê tê kirin. Bi destê Hezretî Elî û destê wa sehabiyana deriyê Xeyberê tê vekirin û elhamdulîllah Xeyber tê fetihkirin. Xayber hate fetihkirin, Resûlê Ekrem li ser sehabiyê şehîd digerê. Paçeke kaşe ser sehabiyekî kirine, sehabiyekî şehîd nixamtine. Resûlê Ekrem tê ser wî sehabî sekinê, go wê hêramê li ser rûyê wî radikê, berê xwe didê kê vaya Yesarê şivan e, Yesarê xelkê Hebeşîstanê ye. Pêxember aleyhî selam pê va dinêrê wecê xwe dikenê, sehabî pirs dikin, Ya Resûlallah te xêr e? Yesar niha li cennetê mîvanê Rebbilalemîn e. Yesar ji nîmetê cennetê dixweye. Misilmanê zêde qedirgiran werin em ji şehadetê Yesar derseke mezin bistînin. Berê xwe bidinê kê Yesar gotiye La îlahe îllallah Muhammedur Resulullah. Wexteke nimêj nekiriye. Rojekê roji negirtiye. Di heyatê xwe de hec nekiriye. Di heyatê xwe de zekat nedaye. Yesir tu emel nekiriye ama Yesar bi dil û can ji dil de teslîme Hezretî Muhammed bîye, Yesir ji dil de îman kiriye. Yesar îman dikê, îmanê Yesir Yesir radikê di wê cennetê. Musulmanê ezîz, dîqetê we dikişînim, rind dîqetê xwe bidinê kê. Yesarê şivan di heyatê xwe de rekatek nimê nekiriye. Yesarê şivan di heyatê xwe de destmêj negirtiye, nimêj nekiriye, hec nekiriye, zekat nedaye. Ama Yesarê şivan bi mizgîna Pêxember sallallahu aleyhi we sellem cennet heq kiriye. Ew emelê ku yesêr di wê cennetê emela îmanê ye. Di kaînatê de heqîqeta herî mezin îman e, bawerî ye. Îman mirova dike mirov, îman însana dike însan, belkî de însana dike sultan. Ew kesê te'ma îmanê bistînin, ew kesê îmana heqîqî di nav dilê xwe kin, ew kesana kanin ji alemê re meydanê bixûnin. Yesar ji alemê re meydanê dixûnê. Bê nimêj yesar cennetê qazemîstikê ji devê Pêxember aleyhî selam mizgîna cennetê distînê ye. Vê dersê jî rin bistînin, vê dersê jî bîr mekin. Û Xayber hatiye fethkirine, Pêxember sallallahu aleyhî wesellem li nav cenazê sehabiya digerê, vêca çavê xwe li yekî didikevê, Resûlê Ekrem bi wî va dinêrê, ax, ax dibêjê, sehabî pirs dikin, Ya Resûlallah çima ax, ax? Va şexsa çû cehennemê, min va şexsa li cehennemê dî. Ya Resûlallah, çawa dikê va şexsa herê cehennemê ye? Bi teve me kete herbê, ji destê Yehûdiyekî hate kuştin, bû şehîd ya Resûlallah, xûna xwe di riya Rebbilalemîn de rijan. Pêxember aleyhîsselam di wê herin bedenê wî binêrin ka tiştek li ser wî heye tune ye. Sehabî tên ku bedenê wî vedikin, dinêrin parçek cawî qîmetli li bedenê xwe gerandiye. Ya Resûlallah xenîmet li bedenê xwe gerandiye. Ewa semede rizayî Xwedê natu vê derê. Ew semede xenîmet hatu vê derê. Bira alem bêje çiqasî canmêr e, çiqasî pêlewanekî mezin e, egîdek e û xenîmetekî ji vê derê bistînê, bi wî xenîmetî zengîn bi wê. Ji bo yî xenîmetê semede malî dinê hate vê derê, semede wê jî şûna wî cehennem e diwêjê. Ku Resûlê Ekrem wer diwêjê, tema sehabiya nihêrî ku wî xenîmet diziye û semede wê xenîmetê jî biye ehlê cehennemê ye. Sehabiyeke di herbê de birîn biye. Wî jî ji xenîmetê hema paçek yanî sarxiyek li eniyê xwe gerandiye vê derê eniyê xwe şikestiye, qafê xwe şikestiye. Ew jî hema wî paçî ji serê xwe de tînê û wê de çe dikê nav xenîmeta. Pêxember aleyhî selam di wê gote ew paça ji serê xwe da naniya te çe nekira nav xenîmeta, bi wî paçî tiyê biçey cehennemê ye. Ew paça ê tev ar biya, ê qafê te bedenê te bişewitanda. Sehabiyek şimike kiriye nigê xwe, Wê şimikê, wê şekalê ji nigê xwe derdixê davê. Resûlê Ekrem ji wî re jî diwêjê, gote ew şimika ji nigê xwe dernexista çend nekira, ew şimika ê bûya ar nigê te bişewitanda. Misilmanê ezîz, min got ya herbê Xayberê eynî nolê unîversîtekê dersê didê me. Resûlê Ekrem li ser malê xenîmetê derseke mezin didê me. Îro em ji toplumê pir vê gotinê dibîsin. Malî dewletê nola behrê ye. Ku kî jî ji wî malî nikamê bixwêse eynî nola kerê ye. Malî dewletê deniz e, kî jî nexwê keriz e dibêjin. Wellehî va şora şoreke nexweş e. Va gotina mirovî cehennemî dike. Malî dewletê malê qamû ye. Îro li dewletê me yê Tirkiyê 83 mîlyon însan hene. Ku tu ji malî dewletê hema kaxetekê rakî, hema tu hema. Yanî tu destî xwe dirêje hema çirtimekî kî ku tu çi jê rakîse, malî dewletê ku tu çi bidizîse, 83 mîlyon însan li meydana mehşerê dikê dawê li te vekine. Malî dewletê belê ku çiqasî di wê deniz bira bo wê deniz, wellehî ew kesê ji wê denizê rawin ne heqê xwe heqsiziyê bikin, rûşwetê bixwin, heramiyê bixwin, malî dewletê bidizin, malî dewletê derbase zimmetê xwe kin hêya Asil kerîz ewana ne, ewana ehlê cehennemê ne. Pêxember aleyhî selatu weselam vê dersê didê sehabiyayê. Yanî dizînê jî bes xwarinê malî dinê, bes xwarinê pera tenê fehm mekin. Tu îro di daîrê dewletê de dişuxulîye, tu erebê dewletê semede şexsî xwe nikanî qulemîş bikî. Îro di daîrê dewletê de dişuxulîye, mîvanekî te hatiye ba te, Ji kîse dewletê tu nikanî çayekê îkrame mîvanî xakî. Tu hîro di daîrê dewletê de dişuxulîye ku tu ketî wextê mesaîyê, wextê mesaîye îş karê te qediya. Hema tu kêfî di daîrê dewletê de rûniştiye, îş karê te tune. Gerek tu ji xwe re derkevî derva herî. Wê qilîmê tu li ser xwe re vêdixîye, ceyranê dewletê dixuye, tu nikanî heram e. Tiye dîqet bikî ey misilman, tiye newêjî va malê dewletê li me helal e. Wellehî malî dewletê ji malî benî Adem hîn heramtir e. Çunku dewlet ne a şexsekî tenê ye, dewlet a alemekê ye, dewlet a miletekî tev e. Resûlê Ekrem va dersa mezin da sehabiya li wê derê. Yanî Xayber teve hev medreseke mezin e. Hêlekê yesar heye, yesêr rekatek nimê nekiriye çûye cennetê ye, hêlekê jî şexsekî di heye, ew şexsa şope xenîmetê ketiye, nimê jî kiriye, rojî jî girtiye, ama ew şexsa jî darê cehennemê ye. Rebbil Alemîn me ji vê tiştê sitar bike înşellah. Û misilmanê zêde qedirgiran Xayber tê fetihkirin. Yehûdiyê Xayberê ji Pêxember aleyhî selam sulhê dixwazin. Ya Muhemed em dixwazin bi te re sulhekê bixwazin, sulhekê bikin, tu çawa hez dikî, tu çito dixwazî, bira bi gotinê te wê. Resûlê Ekrem di wê warin em anlaşmake xwe bikin. Li vê derê ku we çi ji vî erdî rakirse, va dera me fetih kir, va erda erdê me ye. Ku me ku we çi ji vî erdî rakirse, zîraatê li ser erdê xwe bisekinin, em tade we nadin. Ama kîjan royê dilî me bixwazê, em ê we ji vî erdî derxine. Erd, erdê me ye û windikê cenanê me win e. Ku kîjan royê dilî me bixwaze wine vî erdî biterikînin. Ku we ji vî erdî ku we çi zîraet rakiriye se, we çi mehsûl rakiriye se, ê nîvî mehsûlê ê we wê, nîvî mehsûlê jî ê me wê ye dibêje. Yahûdî temam ya Resûlallah dibêjin, şertê Pêxember aleyhî selam qebûl dikin. Û salek sera derbas diwê, zeman zemanê mehsûlê ye, Pêxember aleyhî selatû weselam semede ku ew mehsûla werê parkirin bi edaletê, sehabiyekî mezin ji wan re dişînê ye. Navê wî sehabî Ebdullahê kurê Rewahayê, Ebdullah biye qadî ye, Ebdullah hatiye Xeyberê ye. Wa xurmana wê zîraetê ku çi jê hatiye se, wana pare vedikiye. Du para dike. Ku du para dike se ji Yehûdiya re dibêje ku binêrin va du par in. Ku hûn ji kîjan parê hez dikin bira ew para a we wê, bira parê di a me wê. Ebdullah parê berê ji xwe re ra nake. Ez ji wan re bêjim bira ewana pareke xwe nav re bîrin ku paşê bira fîtne dernekevê. Ma îş karê Yehûdiya çi ye? Îş karê Yehûdiya coyiya fîtne ye. Ebdullahê kurê Reha guwerga teqsîm dike, temam diwêjin pareke xwe jê radikin, Ebdullah parê din li piştê hêştira siwar dike, tînê bajarê Medînê. Ebdullah tê şûn va, vê carê ew şexsana li pê Ebdullah dimeşin tên. Tawî berî ku pê Ebdullah werin şikatê Ebdullah bikin, ku Ebdullah semede wî malî pare vekê tê Xayberê, Yahûdiyê Xayberê diwên em herin, şalim em Ebdullah li hêlê xaxin. Em çend hediyê giran bi Ebdullah din, Ebdullah şalim hinekî li ser me da berdê. Çiwalekî tiji hediye dikin, yek zêrik tê hene, yek pîlikê zêra jî tê hene. Tînine pêş Ebdullê, Ebdullah diwê xêr e va çi ye? Va ji dilî me hat me ji te re hediye kanê. Vedikê dinêrê vaya rûşwet e. Ebdullah diwêjê ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ji me re hediye yasax kirin ku em li ser qoltixê dewletê sekinîn, ku em bûne amîrek, ku îşek ji destê me dikê biqediye se, ku em bûne waliyek, bûne amîrek, ku em bûne çi se, Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ji me re yasax kiriye istandinê hediya. Em hediya nikanin bistînin. Hediyê xwe rakin bi win dibêje, hediyê wan didê kê û Ebdullah bi edaletê wî rizqî du para dike. Têne şikata Ebdullah dikine li ba Pêxember aleyhîsselam, Ya Resûlallah te Ebdullah şande, Ebdullah hinekî bêedaletî kir. Pêxember aleyhîsselam diwê Ebdullah çito bêedaletî kir? Ê Ebdullah ya Resûlallah ê zêde ji xwe re rakir, ê kêm jî da me. Ebdullah xweskiya Ew bikira. Ebdullah çito dê pare vekir? Ewana dibêjin ku ya Resûlallah du ciya kir ku ku hûn ji kîjanî hez dikin wî rakin. Me yekî xwe rakir ê du jî Ebdullê rakir. Resûlê Ekrem li wê derê dibêje Xwedê ji Ebdullê razî wê. Got Ebdullê werga nekiribîya min dikê bigota Ebdullah werganî bike. Tu careke du çûyî du ciya bike berê heqekî wan de bira ewana pareke xwe rakin paşê tu pareke xwe rake. Xwedê ji Ebdullêh razî wê, Ebdullêh edalet ji destê xwe berê nedayê. Misilmanê zêde qedirgiran wedî gava berê meqale malê xenîmetê kir. Xeyberê misilmanekî qafê xwe birîn bîye, serê xwe birîn bîye, rawîye paçek li serê xwe gerandîye. Misilmanekî şimike kiriye nigê xwe, Rewî ew paça ji serî xwe vekiriye çekiriye. Ew şimika ji nigê xwe çekiriye. Li vê derê Evdullah hediya qewûl nakiye. Çunki Evdullê li wê derê wexta ku xanîmeta da Pêxember aleyhî selam ew gotinana gotin, Evdullah ji wa gotinê Pêxember aleyhî selam ra biye şe'deyê. Loma wextê ku sehabiyeke dikê werê qedemeke dewletê gî xwe şinda didin. Aman dibêjin em derkevine cîhadê, em herne seferê, bira em kes newine qumtan, bira em kes newine walî, bira em kes newine reîs, bira tiştek ji me nêxwestin, bira em li ser qoltixê dewletê rû nenine xarê. Ku tiştekî dewletê derbase boxazê me wêse gewriyê me kevê, heram e heram. Wana dersa xwe ji Pêxember aleyhî selam standiye, ewana zanin Xwarinê malî dewletê eynî nola arê cehennemê ye. Vê tiştê rind zanin diye ku dikê wezîfeke dewletê emanete wan biwê ewana xwe şinda didin. Naxwazin, aman em naxwazin, paşê wezîfeyê me da we mecbûr dimînin wê wezîfê disînin. Îro li memleketî me, li bölgê me, li erdî me semede mixtariyekê em destê xwe dikine gewrî hev hevdu difetisînin. Semede reîsê belediyê em malê hevdu xiraw dikin. Semedê ku kurekî me biwê qeymaqam em hezar qapî dişkînin hezara rûşweta didin. Semedê ku xalekî me biwê mîletwekîli em li pê wî miha viz diwin, çerx diwin, doş diwin digerin, jê ra re'ya digerin. Semedê ku yekî me jî li ser qoltixê dewletê rûnê em hezar tiştî dikin. Hezretî Umer Xwedê jê razî wê dersekê didê me. Ku Hezretî Umer tê xençerkirin, dikevê nav doşegê mirinê, hinek sehabî têne ba Hezretî Umer, ya xelîfê misilmana, belkî bi vê birînê tu wefat bikî, ecel di nav destê Xwedê de ye. Heger tu bi vê birînê wefat bikî se, em hez dikin kurî te Ebdullah Li ser qoltixê te rûnê xarê. Em hez dikin li dûyî te xelîfê misilmana kurê te Ebdullah bê diwêjê. Gu em bin ê me wê gu em têne ser qoltixekê em şûnê xwe wiqasî xweş dikin gu em hesabî heft neviyê xwe dikin. Hesabî heft nesta em dikin. Em vî hesabî dikin gu ez ji vê qoltixê peya bûm Ez ê çito kurî xwe li şûnê xwe rûnişkandin bidim? Çito zaveyî xwe li şûnê xwe rûnişkandin bidim? Çito qîzê xwe li şûnê xwe rûnişkandin bidim? Ez hîro ketime vê qedemê dewletê, ez ê çito birayî xwe jî têkim, bûkê xwe jî têkim, pismamî xwe jî têkim, zaveyî xwe jî têkim, çito ez va mistiqî dewletê li ser wan de jî vekim? Wellehî werga nawê, Bîllehî werga nawê. Ew kesê wî musliqî li ser mal û meriyê xwe de vekin, ewana musliqê arê cehennemê li ser wan de vedikine. Hezretî Umer çi dibêje, Bira yönetici guhê xwe baş bidinêkê. Nizame va sohbetê mi ji yöneticiya ew kesê karek ji dest diqedê li ser qoltixê dewletê rûniştinî amîr in amîr. Gu nizame şorê min xwe bigeyne amîra negeyinêkê, gu negeyştêkê jî şor digeyinê we, win vê gotinê min fehm bikin, gu mal û merî we yek li ser qoltixê dewletê rûniştiye xarê ye, gu biye midûr e, gu biye miftî ye, gu biye belediye reîsî ye, gu di qedemê dewletê de biye çi ye se, gu karek ji destê wî diqedêye se. Va gotinana win bigeyne wan, gotinê Hezretî Umer jê re bêjin, ji malekê qurbaneke bes e dibêjê. Ewana xwediyê qoltixê, ewana qoltixê çito diwinin qurban diwinin. Got tu çûyî li ser wezîfê dewletê rûniştî, te xwe kiriye qurban e qurban. Yanî qurban te heyata xwe qedandiye, te mala xwe xirab kiriye, te mala xwe şewitandiye. Got tu nikamî bi edaletê hukum bikî se te heriya dinê li serê xwe kiriye. Ewana mîllet wekîllixiyê, ewana serokwezîrlixiyê, ewana reîslixiyê, ewana mixtariyê nolê qurbanekê diwinin. Tu heywanekî dikî qurban ha, ew heywana tê şerjêkirin, xûnê xwe tê rijandin, heyatê xwe diqedî ya li ser rûyê dinyê. Ew kesê hatinî li ser qoltixê dewletê rûniştinî ku biwine êsîrê nefsê xwe, bi arzûyê xwe, bi daxwazê xwe nikanbin se, ewana bûne qurban e. Vê dersê em rind ji Xayberê bistînin. Û vegeriyan hatine bajarê Medînê, nola min gotinî Yahûdî li wê derê man. Vêca Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bi pîreke Yahûdiya re dizewiciye. Semedê ku belkî ew Yahûdiyana tev bûne misilman, Resûlê Ekrem ji wan re qapiyekî vedikiye. Qîza reîsî wan Xuyey, qîza reîsî wan re dizewiciye. Navê qîza reîsê wan Safiye, Safiye bîntî Xuyey, qîza reîsê Yahûdiyê Xeyberê ye. Bi Safiyê re dizewicê, Safiye biye misilman e, Safiye di wê dayika misilman a, Safiye jî dikeve hucreyî Saadetê, pîra Pêxember sallallahu aleyhi we sellem e. Guhat kete hucreyî Saadetê, kete wê mala pîroz, Hûn zanin pîrekê pêxemberê me wekî di jî hene. Ewana cari cara tehnê xwe bi safiyê dikin, bi safiyê re dibêjin ku ku diqeherin, di hindir malê de ku şorê xwe li hevdin nên, ji safiyê re dibêjin ku qîza filan Yahûdî. Tehnê xwe bi irqê safiyê dikin. Roke din jê re ku werga dibêjin, Safiye tê ba pêxember aleyhîsselam, Ya Resûlallah, Filan, filan kes ku ji min diqeherê se di wê qîza filan Yahûdî, Ya Resûlallah dilî min dişkê, ez dêşim, ez ti cewabê nadim. Pêxember aleyhîsselam di wê ku careke din ji te re werga gotin, tu jî ji wan re bêje ku bavê min Mûsa aleyhîsselam e, apê min Harûn aleyhîsselam e, mêrê min jî Muhemmed aleyhîsselam e. Vê gotinê ji wan re bêje û xulqê Safiyê fire diwê. Xwedê ji Safiyê razî wê înşellah. Misilmanê zêde qedirgiran em bi ferqlilixî xwe yê zengîn in. Yanî ku niha li ser rûyê dinyê bes Tirk tenê hewiyana ya bes Ereb tenê hewiyana me dikê qîmetê va irqê di çito zaniwiya û me dikê çito te'mek ji xwe bisanda. Semedê ku em lezzetekê ji heyatê xwe bisînin, gerek e di heyatê me de tim ferqlilixi hebe. Ji bo wê Xuda Ezze we Celle dibêje ku Estaizu billah di ayetê Qur'ana pîroz de, Wece'alnakum şu'uben we qabaile lite'arefû Min wan bi qebîle qebîle, şu'be şu'be çêkirin, ji hevdi qetandin, semedê ku lite'arefû win hevdi nas bikin, ji hevdi hez bikin, qîmetê hevdi zaniwin. Înne ekramekum îndellahi etqakum, ê wey li ba Xwedê ew kesê teqwê xwe yê zêde ne. Teqwê kê zêde wê ser li ba Xwedê ê qîmetli ew kesa ye. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem ji bo ku va ferqlilixiya di nav sehabiya de venda newê. Ferqlilixi zengîniyeke mezin e semede me însana, Pêxember sallallahu aleyhi we sellem ku gazî Selmên kiriye. Bane Selmên kiriye gotiye kerem ke ya Selman-i Farisî, gotiye kerem ke ya Suheybê Rûmî, kerem ke ey Bîlalê Hebeşî gotiye. Ew şexsa Hebeşî ye, ew şexsa Rûmî ye, ew şexsa Farisî ye. Yanî em dikê qîmetê hev zaniwin û em dikê genellemê nekine. Wediya pîrekê Pêxember eleyhîsselam Yahûdî tev xeraw dîn, Yahûdî nerindîn, got qîza filan Yahûdî. Yanî rawin Hezretî Safiye xeraw kirin. Genelleme nexweşiyeke gelekî mezin e, nexweşiyeke pîs e wekê qansêrê ye. Yanî îro di nav kurmanca de kurmancekî xeletî kiriye, kurmancekî nerindî kiriye. Ma tu kanî rawî bêjî kurmanc gî teve qirêj in, teve gemar in, teve pîs in. Di nav tirka de du hewa sê hewa kêmayî qusûreke mezin kiriye. Ma tu kanî tirka giya teve pîs bikî? Tu gerek e genellemê nekî, genelleme heram e. Ew şexsan nikanê wî irqî tev xeraw bikê. Semede wê em dikê ji xwe ji vê nixaşiyê xeraw xelas bikin, genellemê nekin. Ferqlilixiyê me, zengînlixiya me em dikê qîmetê vê ferqlilixiyê xwe zaniwin û her kes dikê bi zimanê xwe bisexilê, şorê bikê, biaxivê. Em dikê qîmetê va rengana û qîmetê va zimanana zaniwine. Vegeriyan hatine Medînê, Pêxember aleyhî selatu we selam bi Hezretî Safiyê re zewicî. Xayber hate fetihkirin, Hezretî Umer Xwedê jê razî wê li ser fethê Xayberê du kelîma dibêje. Di wê ku Xayber hate fetihkirin, bi fethê Xayberê Zikê me hîn têr bû. Heya Xayber hate fetihkirin tim zikê me yî birçî bû. Yanî Hezretî Umer di wê em bûne misilman 20 sal in. 19 sal 20 sal in misilmanlixa hatiye 20 sala zikê misilmana timî birçî bû. Hezretî Umer tabî şeş sala dereng bû misilman. Em ji 20 sala şeş sala dexin 14 sal in Hezretî Umer misilman e. Jir ku ez bûme misilman e, a Xayber hate fetihkirin, bi fethê Xayberê zikê min hate têrkirin. Zikê misilmana hîni têr bû. Viqasa sal e misilman e birçî ne. Xayber şûna zîraetê ye, xenîmetê Xayberê ye pir bûn, misilmana ew xenîmetana istandin, hinekî misilman derketine rehetiyê. Nora Hezretî Umer gotî zikê misilmana hinekî têr bû. Yanî misilmana pir micadele da semede vî dînî. Misilmana pir eziyet kişand semede vî nîmetî mezin, semede Îslamê. Got em ji wa sehabiyana re çiqasî dua bikin, em çiqasî jê re teşekkür bikin, em çiqasî ji wan re rehmê bişînin, wellehî hindik e, em qurbane heriyê bin nigê sehabiyê kîram bin, ewana mielimê me yê îmanê ne. Wana îman rawere me kiriye. Wana bawerî nîşan me dayê, Xwedê ji wan razî bê, mala wan ava bê, Xwedê cennetê me di bin siyê wan de meşandin bide înşellah. Rehmeta Rebbê Alemê li ser we bê. Resûlê Ekrem çû Xayberê 180 kîlometreyî. 180 kîlometre jî ji Xayberê vegeriya hate Medînê. Sunneteke Resûlê Ekrem heye ku darê derveyî bajarê Medînê ku careke di vedigerê semedê ku werê Medînê ku dikevê nava bajêr berê darê Mescîdî Nebewîyê du rekat nimêja xwe sunnet dikê, du rekat nimêj ji Mescîdî Nebewî dikê paşê darê Newîyê xwe û Efendiyê Gêncê Cennetê Hesen û Huseyîn ziyaret dike. Hezretî Fatîmê bîre bavê xwe kiriye, Ez vê carê herim li berê deriyê Mescîdî Nebewiyê bisekinim, bira bavê min ra newestê heya mal nê. Gotê li berê deriyê mizgeftê camiyê disekinê. Pêxember aleyhîsselam ji camiyê derdikevê, li derveyî camiyê hevdu diwûnin. Hezretî Fatime xwe teve bavê xwe dike, Hesen û Huseyîn jî xwe teve nigê Pêxember aleyhîsselam kirine. Hezretî Fatime bi destê xwe ew kulikê li ser Pêxember aleyhîsselam da diweşînê. Pêxemberê me Hezretî Muhammed va nêzîke mehe nîvek du mehe ne ji Medînê derketiye, Xayber hatiye fetihkirine û tev di kulikê de mayê. Bi halê bavê xwe va dinêrê çavê xwe şil diwin. Bi bavê xwe re diwêjê ku Ax, ax bavê min, wax bavê min! Ma tu dikê li ser rûyê erdê rehetiyê nebîniye? Ma ji bo te li ser rûyê axê reheti tune bavo diwêjê. Bav û qîz xwe teve hevdu dikin. Hezretî Muhemed Mustafa ji qîzê xwe re diwêjê qîza min Fatime. Bavê te Muhemed Mustafa li ser erdê rehetiyê nawûnê, nawûnê. Reheti li ser axê ji bavê te re tune. Bavê te kîcax şerbeta mirinê vexwe, biwê mîvanê Rebbê Alemê, hingê dike rehet bike înşellah. Û li wê derê mizgîneke mezin didê Hezretî Fatîmê, sehabî tev vê mizgînê disînin. Di roke roke nêzîk de, di zemanekî nêzîk de Rebbil Alemîn Subhanehu we Teala navê bavê te Muhammed Mustafa dike li her çar aliyê dinê bela bike. Li her çar aliyê dinê ku çiqasa însan benî Adem hey gî tev dike guhdariya navê bavê te Muhammed Mustafa bikine. Sehabî ku vê mizgînê mezin disînin eşqê wan hîn zêde diwê. Înşela dengî Îslamê dike hîn gur biwê, hîn geş biwê. Hinekî din eşqê sehabîya li ser vê mizgînê zêde diwê. Ya Rabbî tu eşqa me jî zêde bikî înşela. Û misilmanê zêde qedirgiran wextê ku çûne Xayberê sehabiyê Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem pêxemberê me ji Hezretî Elî re got ku ya Elî vê rind zaniwe ya Elî got tu dilekî fetih bikî se got tu însanekî kaniwî kaşe ser îslamê kî se ew kesî werê ser ser îslamê bi destê te semede te. Gurro li ser rûyê erdê li kê derê hiltêye se, ji her derê xêrtir e ey Elî. Di hedîseke de de Pêxember aleyhî selam dibe ya Elî, got Xayberê de însanek bi destê te were ser îmanê se, semede te ji sed deveyî pirçê xwe yê sor xêrtir e ya Elî, sed deveyî xêrtir e. Bes ti kanibe dilekî fetih bike. Fethê dila ji fethê Xayberê mestir e. Ma ro tav Bes li ser Xeyberê tenê de hiltê, li ser temamê rûyê erdê ro hiltê. Li ser temamê rûyê erdê de ro hiltê ye û ku çiqasa tişt heye se di dinê de, ew kesê bi destê te hatî ser îmanê, ew îmana semede te ji dinê tev xêrtir e. Semede wê jî Hezretî Elî pir dîqet dikêye. Heydar ri kera ri dîqet dikêye, bira ez dila neşkînim, bira dilek bi destê min werê ser îmanê. Û li wê derê hinek şexs bi misilmana ve dinêrin, li ser heyatê misilmana têne ser îmanê. Misilman însana ji îslamê sarkirin nadin. Misilman guhdarine kê derê me'dî însana ji hevdi ji xwe hev naxin. Însan bi şexsê misilmana ve dinêrin, berî ku ew misilmanana erdî wan fetih bikin, berî erdî wan dilî wan fetih dikin. Em hîro ketine zemanekî werge ku hîro ku însanek bi me ve dinêrê, me'dê xwe ji me hev dikevê, ji Îslamê dûrê dikevê ye. Em nimêh dikine, bi nimiyê me ve dinêrê ye. Em darine hece têne bi hecê me ve dinêrê ye û bi hereketê me ve dinêrê ye. Li ser wa hereketê me ji Îslamê diqeherê ye, ji dûre Îslamê darê ye. Hîro gotî însanekî winî ser îmanê se, xêrê xwe viqasîye mezin e se, hîro di nav rûyî te de ku însanek ji Îslamê jî dûr bikevê se, tu fehm bike gunehî xwe jî çiqasî mezin e. Ku tiştekî xêrê xwe yê pir e mezin bû se, rind zanibe gunehî xwe hînî mezin e. Gunehî xwe jî pirî mezin e. Semede wê ey misilman, Pir dîqet bike. Ku tu nikanî mêraniyê bikî, ku tu nikaniye bi şexsê xwe, bi emelê xwe însanekî winî ser îmanê ye, bi şexsê xwe, bi emelê xwe me'dî însanekî ji Îslamê hev mexe, di nav rûyê te de bira însan ji Îslamê dûr nekevin. Xwedê me ji vê muhefaza bike. Me'ezellah înşellah ez bêjim. Rebbil Alemîn Ezze ve Celle fethê dila nasîbê me kê. Rebbil Alemîn Ezze ve Celle zimanekî xaş qismetê min nasîbê min kê. Bira înşellah ez kaniwim heyatê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wa ji dil da kanim ji we re bêjim ew tiştê ji dila derketî xwe digeyînê dila û înşellah dil bi wa tiştana têne fetihkirin. Û misilmanê zêde qedirgiran tabloyeke Xeyberê ye dawiyê ma Ez wê jî ji we re bêjim sohbetê xwe biqedînim. Wextê ku Hezretî Elî ku dikê herê ser Xeyberê ye, şexsek xwe digeyînê Resûlê Ekrem. Ew şexsa tê diwê ya Muhammed ez jî hatim, hez dikim bûme misilman. Temam dibêje filan kes tu bi xêr hatî, serçava hatî, bûye misilman e û teve misilmana darê dikevê herbê, ama ji pêxemberê me sallallahu aleyhi weselam re diwêjê ku ya Resûlallah Ez hez dikim di vê herbê de bome şehîd. Herbê dest pê nekiriye, berî herb dest pê bike hatiye, biye misilman e. Misilmana nêzîke Xeyberê dereke çûçik zeb kiriye, fetih kiriye. Li wê derê hinek xenîmetê standine. Resûlê Ekrem ew xenîmetê hindir, hindik li sehabiya bela kiriye. Viqasey çûçik jî dayê sehabiyeke gotiye vî jî boye filan kes e, filan kes jî di vê herbê de hebû, va jî heqê wî ye. Got didê ki ew filan kesa tê ba Pêxember aleyhîsselam, ew jî nu bîye misilman e, sehabîyekî mezin e. Tê dibê ya Resûlallah ez wextê ku hatime Xeyberê, ez ji memleketê xwe derketim hatim, ez semede malî dinyê natim, ez ji bo cîhadê hatim, semede rizayê Xwedê hatim, ez semede şehadetê hatim. Ya Resûlallah ku ez ji mala xwe derketim rawûm hatime vê cîhadê, Min ji Xwedê re got ku min got ya Rabbî bira ez herme Xayberê, Xayber were fetihkirin û di herbê Xayberê de bira oqek ji yayê dijmin re derkeve, bira were al vê derê min re here, di vê qirikê min re, boxazê min re here û bira ez bi wê oqê bûme şehîd ya Rabbî. Ya Resûlallah ez semede şehadetê hatim, ez naxwazim vê xenîmetê diwêjê, wê xenîmetê didê Pêxember eleyhîsselam. Resûlê Ekrem temam diwêjê tu zanî ku ewa hinekî dûr dikevê ji sehabiya re diwêjê ku heger ji dil de vê tiştê dixwazî ese Xwedê ye. Hezkirinê dilê wî hûnê şûnê ye. Û darê û herba Xeyberê dest pê dikê, Resûlê Ekrem ku li nav şehîda digerê, wî jî di nav şehîda de diwinê. Lê dimeyîzê, lê dinêrê, oqeke di qirikê qirikê re çiye, ew jî li wê derê di nav şehîda de bîye şehîd e. Pêva dinêrê, jê re dua dikê, diwê tu çiqasî meriyekî rast î, tu çiqasî meriyekî doxrî. Tu bi Xwedê re yî doxri wî doxri, tu bi Xwedê yî xwe re Tu bi Rebbî xwe re yî doxri wî, tî rast bûyî, Xwedê jî tu doxrilamiş kirî, Xwedê jî ew doxrilixiya te tesdîq kir, te ji dil de va tişta xwest, Xwedê mirazê dilê te hasil kir, Rebbilalemîn te te bi cennetê kêfxweş bike, jê re li wê derê dua dike. Misilmanê ezîz, ku win tişta ji dil de bixwazin û ku wine doxri win, win ji Xwedê xwe re doxri win se, wellehî Xwedê ye mirazê dilê we hasil bike, Bes ku we tiştek xwest ji dil de bixwazin û rast bin, dirust bin, ji Xwedêyî xwe re dirust bin. Rebbil Alemîn mecgiya dirust sa bike, rehma Rebbil Alemîn li ser şehîdê Xayberê wê, Xweda Ezze ve Celle fetha dila nasîbê me giya ke. Ez ji we re dua dikim, ez jî hêviya duayê we me, bimînin xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu.